Editör Ajansa Mezopotamyayê Mehmet Ali Ertaş derbarê operasyona ser rojnamegerên Kurd zanyariyan dide, dezgehên ragihandinê di 23 Nîsanê de bi biryara serdozgeriya Anqerê neh rojnamegerên Kurd hatin desteserkirin û sê rojnamegerên Ajansa Mezopotamyayê bi îddiaya ku endamê rêxistina terorê ne hatin girtin. Her dem girtin, binçavkirin, ceza li ser çapemeya Kurd berdewam dike. Di salê nûdî de hevalê me rojnameger de hatin qetilkirin. Piştî 2010 de rojnameger tên binçavkirin tên girtin ceza wan tê birîn. Mehmet Ali Ertaş dibêje ku zext û girtin dikare bibe asteng li pêşiya rojnamegeriya Kurd. 126 sal vegera Kurdistanê de bi ser çapemeya Kurdê digirin. Li Ewropayê, li Belçîkayê bi ser stûdiyên Stêrk TV û Medya Haberê digirin. Her tim Kurd dixwazin bi çapemeya xwe dengê xwe ji raya giştî ji gelê cîhanê ragînin. Çiqas rojnameger bên girtin jî rojnamegerê nû derdikevin. Çiqas rojname û televizyon bên girtin jî rojname û televizyonê nû xwe berdewam dikin. Ertaş ku ji 20 salan zêdetir di Ajansa Dîha û Mezopotamyayê de edîtoriya Kurdî dike, diger 19 hevalên xwe di sala 2022 de hatin girtin û ji ber nûçeyên xwe hatin dadkirin. Lê piştî ku salek girtî man di Hezîrana 2023 de hatin berdan. Ertaş destnîşan kir ku xwedî derketina rojnamegeriyê delîla herî mezin hember suçdarkirinên ku li karê wan ê rojnamegeriyê tê kirin. Gel ku em ji bona vî karî bên girtin û piştî em hatin berdan em dest ji vî karî berdin ve deme em karê xwe suçdar dikin. Yani wekî ku em bêjin ev karê me kirî suç êdî vî suçî nakin. Lê me di dadgehê jî me hemberî dadger jî hema tişt got. Me got ev karê ku em dikin ne suçî û lazim e ku bi vî şeklê bêzanîn û hawşin em ê vî karî berdam bikin. Rêxistinên sivîl li Amedê ji bo şermezarkirina operasyona ser rojnamegerên Kurd wê daxuyaniyek bidin û Mehmet Ali Ertaş diger hevalê xwe hem ji bo piştgiriyê hem jî bo çêkirina nûçeyê diçin daxuyaniyê. Rojnamegerên Kurd barê didin ser hêza piştgiriyê. Em ji wek xebatkarên çapemeniyê azad û em dixwazin gelê me wek me bibin dengê me. Carna ji ber ku êrişî me dikin em dixwazin gel bibe dengê me û rengê me her wiha. Tenê li çend bajarana gel ku îro bertek û nerazîbûnên li dijî girtin binçavkirin û zextên ser çapemeniyê zêde be sibê wê nikarbin zextan ser çapemeniyê berdewam bikin. Li gorî rêxistina rojnamegerên bêsînor li Tirkiyeyê di dawiya sala 2023 de 43 rojnameger di girtîgehê de bûn ku piraniya wan rojnamegerên Kurd in. Xecî Canfaqîn, Dengê Amerîka, Amed.